Te dît 16 rojnamevanên Kurd li Tirkiyê hatine girtin, ev şeş mehan hatine girtin li Amedê banga serbestberdana van rojnamevana hat kirin. Paşê jî daxuyaniya wezîrê wezîra karê derve a Belcîkayê derbarê tawanbariyên dewleta Tirk beramberî Kurdên ku li Belcîkya bi çalakiyan radibin. Destpêkê de em bi hev re li nûçeya xwe a derbarê girtina 16 rojnamevanên Kurd li Amedê her wiha banga ku hatî kirin em guhdar û temaşe bikin. 8 Hezîranê hêzên dewleta Tirk li Amedê avêtibûn ser saziyên çapemeniya Kurd û 22 xebatkarên çapemeniyê kiribûn bin çavan. Piştî heşt rojan 16 rojnamevan bi îdiaya endamtiya rêxistinê hatine girtin û ew şandin zîndanê. Di ser girtina wan re şeş meh derbas bûn. Platforma Rojnamevanên Jin a Mezopotamya û Komeleya Rojnamevanan a Dîcle û Firatê li ber Edliya Amedê daxuyaniyek dan. Daxuyanî ji aliyê rojnamevan Medya Uren ve hate xwendin. Medya Uren got girtina rojnamevanan êrîşeke li dijî azadiya çapemeniyê ye û divê hevalê wan derhal werin berdan. Rojevên medyaya alîgir li qesrê tên diyarkirin. Bi vê yekê wê bê famkirin ku çapemeniya azad bi talîmatan nûçeyan çê nake. Ji ber ku li gorî talîmatên îqtîdarê tev nagere, li dij li dij vê ya derdikeve dibe hedef. Têkildarî neh rojnamevanên ku 29 Cotmê hatine girtin jî ev peyam da. Şeş meh in ku hîn tu îdianame derbarê hevalên me de nehatine amadekirin. Çimkî li holê sûcekî hevalên me tune ye. Faaliyetên rojnamegeriyê weke hinceta nîşandan û rojnameger hatin girtin. Ev êrişan ev êrişa bi me gavê paş de nade avêtin. Berovajî vê yekê ew ê têkoşîna me ya heqîqetê hîn mezintir bike. Rojnamevan Medya Uren herî dawî işaret bi sekna çapemeniya azad a li dijî girtin û zextan kir. Em li vir dîsa diyar dikin. Ev kevneşopiya me ji Musa Enter û Gurbet Elî Ersoz girtiye wê bidome. Dev ji hedefgirtina rojnameger û çapemeniya azad berdin. Divê hevalên me dem li dest serbest bên berdan û darazanîna derbarê wan de bê sekinandin. Ji bo rojnamegeran azadî. İktidar yargı ortamı. Careke din dema xweş be temaşevanên hêja wek destpêkê de me gotî mêvanên me di beşa yekê de mamoste rojnamevan û nivîskar Fehîm Işık her wiha di beşa duhemîn de jî lêkolîner û nivîskar Mustafa Reşîd di beşa dawî de jî hunermend Farqîn Azad e. Mamoste Fehîm tu gelekî bi xêr hatî bernama me careke din piştî demeke wisa dirêj. Belê. Yanî mijara te daxuyanî jî dibû şeş mehên heta roja îro jî gorî nizam me guhdar kir. Heta niha ti dozname, îdianame li hemberî van rojnamevanan nehatiye girtin. Yanî li hember Kurda siyasetekî taybet ya dewleta Tirkiyê. Qesta min ne tena serê xwe AKP ye, dewleta Tirk bi xwe. Yanî ji damezrandina xwe heta niha ew êrîşên ku ser Kurda hatiye kirin hemû tiştên ji rêzê, tiştên ji xwezayî hatiye dîtin. Yanî eger Kurd be Ve tişta heq dike. Yan jî li derbarê Kurda de bi awayekî azad bifikire vê tişta heq kiriye, wisa difikiriyan. Lê di heyama AKP'ê ya vê dumahiyê de ji 2015 û vir de, yanî berê jî vê tişta difikiriyan, lê feqet qanûnê xwe cî didan wê yekê, yanî bi rengekî neheqiya li dijî Kurda di qanûnê de cî dikirin. Lê ji Wek çawa mesela mamoste? Wek çawa mesela hebûna Kurda, qebûlkirina hebûna Kurda sedeme cezayê bû. Sedemê cezayê. Mesela min bi xwe sala nodî de pênc sal ceza xwar. Sedem çi bû? Di îdianameyê de dibêje ku Fehîm Işık îdia dike ku ji li Tirkiyê ji bilî Tirka qewmekî din dijî. Ew qewm jî Kurd e. Yanî parvekirina hebûna Kurdan jî qedexe bû. Lê piştî salan ku zor zext ser wan çêbû hin tişt guherandin, feqet me jî neguherandin. Têkoşîna gelê Kurd jî bilind bû. Aynen, ew jî bilind bû. Feqet me jî neguherandin. Mesela ji 2015 û vir de jî, 2015 û vir de jî Erdogan tiştekî din jî derxist. Kararnameyan çêkir. Yanî meclîs ji xwe derkir, tu biryarên meclîsê nema. Her tişt bi kararname rêve dibe. Yani Çawa kararname çi ye mesela? Ne qanûn e, ji meclîsê dernakeve, ji layê aliyê Erdogan ve tê nivîsandin. Serokkomar. Lê feqet wek qanûn e. Yani hukmayî wek qanûn e. Ew bi xwe ne qanûn e, lê biryarên di hukma qanûn de ye. Biryarên di hukma qanûn de ye. Îja ev ya jî tiştekî din ji derxistorê keyfiyetekî mezin heye. Ew keyfiyeta her ku li Kurda dan di destpêkê de. Berê li cemaetê dûre li Kurda dan piştî 2015. Di wê heyamê de em bêjin aliyê din yê dewletê hemû normal dîtin. Gotin ji xwe vana neyarê dewletê ne, çi pênayê bira li wan bide. Lê nuha hatiye ew faşîzm hikm hatiye radeyek were li hemiya dide. Îca di vir de dîsa herî zexta mezin ser Kurda ye û bi taybet ser çapemeniya Kurda ye. Yanî 16 hevalê me di heştê Hezîranê de hatin binçavkirin, dûre hatin girtin. Heta nuha yek îdianameyek ji alî dozgeriyê nehatiye nivîsandin. Ev çi ye? Ji ber ku ti tiştek karibe di vê heyamê de jî bêje ku vana sûcdar in tune ye. Çi ye? Yek tiştekî ser wan heye, te vê nûçeye ji bo çi çêkiriye? Te vê nûçeya bi kê re çêkiriye? Te vê nûçeyê de çi hedef girtiye? Amanca te çi ye? Evana jî ji xwe karê nûçegihanê. Belê. Tiştekî dî bala min kişand mamosta bi salan e tu jî dizanî bi bahaneya Bi tawanbariya endametiya rêxistinê dikarin şivanekî kurd jî bigirin, xityarekî 90 salî jî bigirin. Yani ev gotina endametiya rêxistinê ew jî ji wan re bûye êdî wek çîrokek Yani pirî rê li pêşiya xwe vedikin ji bo girtina Kurdan. Tiştê dîsa sosret kirine ku parastina Kurdan, parastina hebûna Kurdan, parastina zimanê Kurdî jî wek karê terorîstî Endametiya rêxistinê. Ew ya jî kirine beşekî endametiya rêxistinê. Yanî rêxistin jî bi gor dilê wan e. Tiştekî din jî, tiştê herî sosret jî em bêjin pirî caran kesan nabînin ku yanî kesan nikarin derfetek yan jî tiştek bibînin ku sûcdar bikin. Ev car hin şahidên veşartî yên nenas eşkere dikin. Wana tînin dozê, yanî wana nayînin dozê. Ya îfadê wan tînin dozê, ne navê wan eşkere ye dozê de. Navê wan tune ye. Kî ne? Navê qod didin wan. Yanî navê ya rastîn em bêjin Elî ye, dibe Taf, dibe Hîv, dibe nizanim çi. Bi wan kesan îja hin tometan dabêjin ser kesan. Îja bi wê yekê jî wan dadgeh çêdikin, piştî dadgehê jî cezayê bilind bilind didin. Mesela yek ji wan Selçuk Mizraklî şaredarê Amedê, hevşaredarê Amedê. Niha ew jî ji wê yekê hatiye girtin. Yanî kesek tune ye ku îja îfade didin. Piştre derdikeve holê ku ew tiştên ku li ser navê hin kesên veşartî wek sûc hatiye nivîsandin yan jî îtiraf kirine, lê dinerin dadgeh ji wan dipirsit bê van kesan re bişînin vira, em dixwazin wan jî gudar bikin, polês dibê kesekî wisa tune ye. Ya kesekî wisa tune ye te bi wê kesê ceza dayî falan kes. Lê dadgeh çima di vir de helwestek tund nagire? Nagire, çunkî ew tiştê ku min serî de got, yanî qanûn nemaye. Dadgeh di bin kontrola Erdogan de ye. Serokkomar. Serokkomar de ye. Hemû kontrol di wan de ye. Yanî ew tiştê ku ji bo berjewendiyê xwe her daîm bi kar tînin, yanî ev dûmayê de jî me dît. Qesta min jî ji xwe ew bû. Îcar serî de deng dernexistin, gotin eva kurd e, çi pêlayê bira bikin, eva nizanim ev e, bira bikin. Lê taliyê talî, La taliyê talî êdî vegeriyan wan jî. Êdî vegeriyan wan jî. Mesela tiştê vê dûmahiyê li ser şaredarê Îstenbolê çêbû ew tişt bû. Vegeriyan wan. Li gora te hema di vê çarşefeyê de bi kurtî mijara me ye dî jî heye. Hema bi deqekê mamoste rewş ber bi ku ve diçe di vî warî de? Yani ber bi wê dewam bike yanî? Na, ne mimkun e dewam bike. Ne mimkun e dewam bike çunkî Wadeya xwe tije kiriye. Îja feqet nav dewletê de mantiqekî din dixwazin derxin holê. Yanî dibêjin vê heyamê em îstîfade bikin madem me zextên mezin li aliyên muxalîf, li aliyên opozîsyon bi taybet li Kurda da wisa difikirin di qada vekirî de jî bi rastî jî em bêjin bandorekî mezin ser xebatên demokratîk kirin. Dixwazin qene bi ji niha şûnde heyamekî din çêbe jî em ji vê yekê derfet bigirin carekî din ew nikaribin bandora xwe li siyaseta Tirkiye bikin. Yanî îro Kurd di siyaseta Tirkiye de kontrol destê wan de ye. Yanî Kurd alîkariya kîjan alî bike ew ser dikeve. Yanî bûne kilît. Dixwazin wê kilîtbûna Kurda ji holê rakin. Yanî bi her awayî ve naxwazin sîstemê de. Kurd xwedî bandor bin ji wê yekê jî, ji bo wê yekê jî heta ji wan tê, heta ji wan tê zextê li ser Kurda mezin dikir û her wiha gava em bêjin aliyekî zext deyne, aliyê din jî herî kêm bêdeng dimîne. Yanî neheqî jî were kirin bêdeng dimîne. Lê feqet Kurd tiştekî îspat kirin. Çi kirin? Di qada demokratîk de jî, di qada leşkerî de jî Kurd teslîm nebûn, ber xwe dan. Rojname hatin girtin, carekî din rojnama xwe derxistin. Nûçegihan hatin girtin, zîndanî kirin, bi salan di zindanan diman, ji zindanan serbilind derketin û dîsa jî hemû karê xwe yê nûçegihaniyê, rojnamevaniyê rêk û pêk kirin. Salên nodî de hefteyê zêdetir hevalê me şehîd kirin û niha jî Hefteyê zêdetir hevalê me di zîndana de ne, bi salên dirêj hatine sizakirin, lê dîsa jî kirin nekirin pêşî li berxwedana rojnamegerên Kurd jî negirtin, nedikarîbûn pêşî li siyasetmedarên Kurd jî, nedikarin pêşî li şervanên Kurd jî bigirin. Ji ber wê yekê jî ne mimkun e ku piştî vê saetê êdî ew hest û helwestê xwe bikaribin bicî bînin. Di nava çarpênc deqa de mamoste mijarek din jî ew jî di rojevê de bû. Wezîra Karê Derve ya Belcîkayê Haciya Lehbîbî di serdana xwe ya Tirkiyê de Mewlûd Çavuşoglu re hevdîtin kirin. Mewlûd Çavuş jî Oxlu rexne kirin ji ber çalakiyên Kurda lê wê bi awayekî pir xurt û vekirî derbe yanî wisa ev rexnaya wî bersivek xurt da ku Kurdên li Belcîkayê di çarçoveya azadiyan de çalakiyên xwe pêk tînin û heger tu sûcek kiribin ji me re bêjin bo em karibin mehkema û qanûna wan re bêjin. Ev ne tenê ji bo Belcîkayê ji bo seranserî Ewropayê jî yan çalakiyên Kurda bi rastî jî dema ku em dibînin maçeke futbolê pêk tê mamoste. Maroko yan welatên din ne ku ez dijim. Bi ser dikevin jî erebê xelkê dişewitînin, motora dişewitînin, her tiştî bajara, dikana dişikînin, diziyê dikin vir de wir de. Kurd bi çalakiyên xwe ji bo mafê xwe, ji bo siyaseta xwe bi awayekî pir aram derdikevin jî dîsa jî ev gotin tê kirin. Çavuşoglu tiştekî ecêb dûr de got. Yanî qesta wî wêneya Birêz Ocalan bû. Digotin çalakiyan de wêneyên wî derdixin û bi awayekî azad civînên xwe çêdikin. Îca dûr de jî tiştekî din yanî li Tirkiyê jî ev wêne derdikevin. Tên kirin. Di çalakiyan de em bêjin gelek kes jî dirûşmên ji bo Birêz Ocalan davêjin. Yanî ev ya Destkeftinekî Kurda ye. Yek ya duyemîn jî ya duyemîn jî çalakiyên ku pêk tên hemû çalakiyên aştiyane û demokratîk in. Yanî tu êrîş tune yî wekû kitegavka din jî got tiştek tune yî. Feqet Çavuşoglî ji vê yekê ne ku peyam dide wezîrê derveyî welatî yên Belçîka yan jî yên welatê din. Peyam dide yê hundirîn. Çawa? Ez wî jî bêjim, piştî Hediye Labîbî û Lehbîbî û Mewlûd Çavuşoglû diaxiviyan, min bi zindî temaşe dikir. Yanî min cî de ê Hediye Lehbîbî girt parve kir, vîdeoya wî jî min parve kir. Çimkî bi tirkî jî di cî de dihat wergerandin, tercüme dikirin. Hediye Lehbîbî li wir dersekî da. Yanî got wek gavka din te jî got, tiştên daxwaz dikim bi gor azadiya fikrî û ramanî ye. Bi wê şertê çêkirine eger hin tiştên hûn dizanin wê tiştê ji me re bêjin. Ev ya rezîlkirina wezîrê derveyê welat yê Tirkiyeyê. Bi rastî jî hem wezîrê wan rezîl kir hem jî hukmê ku ew niha dimeşînin bi eşkere got ne hukmekî demokratîk e, biryarê we ne di cî de ye. Yanî di dîplomasiyê de ev ya zextekî derbeyekî mezin e. Lê pişt re Hemû çapemeniya dewleta Tirk wekî ku Mevlût Çavuşoglû ders daye gotiye. Rûyê wan nihertiye gotiye hûn piştgiriya PKK'ê dikin, hûn nizanim çi dikin û falan bêvan. Dibêjin ji Çavuşoglû dersekî mezin ji bo Hediye Lehbîbî. Yanî gava Rezîl jî dibin, ji ber ku hemû çapemenî di kontrolê wan de ye, di hemû çapemeniyê xwe de vê tişta wek xwe dibêjin. Yanî di rojnamegeriyê di van tiştana heye, eger tu rojnamegeriya xwe rêk û pêk, durist û bi awayekî. Usûl û qaîdeyên rojnamegeriyê nekî, tu dikarî gelek tişta biguherînî. Ev jî piçek çanda van rejîma ye. Têk diçin jî dibêm serketin. Aynen wisa ye. Ereb çawa di şerê xwe Îsraîlê de nîvê nîvê xaka xwe birin ji dawî de jî digom serketin. Feqet Hediya Lehbîbî bi rastî jî dersekî baş da Mewlûd Çavuşoglî ev ne yekemîn bû. Beriya wî jî gelek car Mewlûd Çavuşoglî Bi vî awayî rezîl bû. Rezîl bû. Gelek spas mamoste nivîskar rojnamevan Fehîm Şêx ez gelekî spasiya te dikim. Beşa me qediya a çapemeniyê gelek spasiya te dikim. Belê temaşevan hêja wek me got di beşa duwemîn de nivîskar û lêkolîner mamoste Mistefa Reşîd mêvanê me ye paşê jî di a dawî de hunermendê me yê hêja Farqîn Azad wê bibe mêvan. Lê beriya ku em dest bi gotûbêja xwe bi mamoste Mistefa Reşîd re bikin ev nûçeya ku niha mamoste Fehîm Şêx behs kir nûçeya hevalê me yê navenda nûçeye a derbarê serdana Wezîra Karê Derve ya Belcîkayê a ji bo Tirkiyê û rezîlkirina Wezîrê Karê Derve a ê Tirkiyê Mewlûd Çavûş Oglû em bi hev re guhdar û temaşe bikin. Wezîra Karê Derve ya Belçîkayê Hadiya Labîbî ji bo hin hevdîtinan çû Tirkiyeyê. Di çarçova serdanê de bi Wezîrê Karê Derve yê Tirk Mevlût Çavuşoglu re hevdîtin pêk anî. Piştî hevdîtinê jî her du wezîr derketin pêşberî çapemeniyê. Wezîrê Tirk Mevlût Çavuşoglu careke din dijminahiya Kurdan kir û rûyê xwe yê dij demokratîk nîşan da. Çavuşoglu çalakiyên demokratîk yên Kurdên Belçîka û hebûna siyasetmedarên Kurd yên li Brukselê hedef girtin. Çavuşoglu ji ber ku destûr didin wan çalakiyên demokratîk û siyasetmedarên Kurd nagirin, Belçîka rexne kir. Lê belê Wezîra Karê Derve ya Belçîkayê Hadja Labîbî bi axaftina xwe dersa demokrasî, mafê mirovan û hiqûqê da Wezîrê Tirk Çavuşoglu. Hadya Labîbî demokrasiya Belçîka, mafê meş, xwepêşandan, xweîfadekirin û azadiyan destnîşan kir û got ev çalakiyên birêz Çavuşoglu qal dike çalakiyên demokratîk û bi destûr pêk tên. Ew çalakî di çarçoveya maf û azadiyan de pêk tên. Wezîra Karê Derve ya Belçîkayê li ser xebatên siyasetmedarên Kurd yên li Brukselê ku Çavuşoglu wekî rêveberên PKK'ê nîşan dan jî got, Ew mijar çû dadgehê, dadgeha me biryar da û ew xebat di çarçoveya azadiyan de nirxand. Dema Wezîra Belçîkê ev peyam didan jî Çavuşoglu mirûzê xwe tirş dikir û aciziya xwe nîşan dida. Di vê navberê de Wezîra Belçîkî Hadiya Labîbî cezayê li Şaredarê Stenbolê Ekrem Îmamoglu hatiye birîn jî rexne kir.